Biryara James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê roja Duşemê serdana Enqera paytexta Tirkiyê bike û li gel berpirsyarên Tirkiya dawîn pêşhateyên Sûriyê gotûbêj bike. Rojnameya Şerqul Ewsat belav kir ku James Jeffrey şandeyê taybetê Amerîka ji bo Sûriyê wê li Enqera li gel berpirsyarên Tirkiye navçeya Aram ya ku biryar e li rojhilatê Çemê Feratê û nexşerêya Amerîkî Tirkî derbarê Minbicê gotûbêj bike. Weka rojnameya navhatî de zanîn ku serdana James Jeffrey bo Tirkiye piştî wê çendê hat ku peywendiyeke telefonê navbera Brahîm Kalin berdevkê serokatiya Tirkiye û John Bolton rawêjkarê Ewlehiya Netewî ya Amerîka de hate encamdan. Rojnameya Şerqul Ewsat eşkere kir ku grûpekî karê Tirkî-Amerîkî duh li Washington civînên derbarê Sûriyê ku bo dema du rojan berdewam kirin, bi dawî anîn. Li gorî ku jêderan belav kiriye James Jeffrey û şanda pêrewê li gel Xelûsî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiye û Berpirsiyarên Wezareta Derve ya Tirkiye bicivê û wê rewşa Sûriyê bi giştî û ya navçeya Aram û nexşerêya Minbicê bi taybetî gotûbêj bikin. Û ji aliyê xwe ve Xelûsî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiye ragihand bû ku artêşa Tirkiyê hêz şandine ser sînorên Tirkiye bi Sûriyê re û ew hêzên Tirkî di amadebaşiyê de ne û rojane ew hêz têne zêdekirin. Li gorî ku rojnameya navborî belav kiriye heta weke niha Amerîka razîbûn li ser pêşniyara Tirkiye derbarê dirêjbûn û berferehiya navçeya Aram li rojhilatê Çemê Feratê nîşan nedaye. Û ji aliyê xwe ve Sean Robertson berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku gotûbêjî navbera Amerîka û Tirkiye de derbarê navçeya aram û nehiştina metirsiyê li cem Tirkiyê berdewam in û ew gotûbêjî wê berdewam bin. Her wiha Marlo Cross Doran berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka ji bo rojnameya Şerq El Ewsat ragihand ku Jeffrey di gera xwe de bo welatên Yekîtiya Ewropa tekezî li ser wê çendê kiriye ku karê pêşînê Amerîka di Sûriyê de Çareserkirina krîza Sûriyê ye li gel Netewên Yekgirtî û civaka navdewletî û Rûsya jî wê hevbeş bê. Di çareserkirina krîza Sûriyê de li gel biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 22 54.